Daxwaziya me em vegerine ser erdê xwe, milkê xwe, malê xwe. Em vê derkê vê erkê ji me re netihile. Malê me hebûn, erdê me hebûn, her tiştê me hebû. Em niha li vê erkê çi digerin? Walla wed'ê me sifir e. Malbata me em nehin, em gî di konekî de ne. Zehmetî di avê de hê, di mazotê de hê. Musaedat gelekî ji me re nê. Konê me gî ji qetiyana ana anîn çadirek avîtine ser ew jî yanî ne gelekî baş e. Bînim hatim lacê nom reviyan vê derê û konê me gî qetiyayê. Vê siyatê çadir ji gişa re xistin ji me re nexistinê. Û sîx mîxê me giş kestîne. Û zilamê me kî tenê dişixule. Yanî ku şixulî xercî zarê xwe re anî. Ku ne şixulî mesrûfa mal tune yî. Du keçikê min in, em heft hev in û sê lawkê min in. Û zariyê tiyê min min re rûniştine. Yê tamil li cem min rûniştine ez wan xwedî dikim. Yê dixwazim em dixwazim vegerim malê xwe ya wek xelkê yanî li va şe'bana min e rev şe'b rezilîne. Yê tev dim ku perîşan bûn em girezilîn.